Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Di duwê heyva Şe'banê ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku çardehê heyva Adarê ya ji sala 2021 Roja Yekşemê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboran li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana beriya esrê saet li 3:10 deqa. Gelî temaşevana Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen gelî temaşevana min le xêra we bê. Vê weşana zindî hê ku me dest pê nekiriya bi hevalê xwe re parve bikin yanî paylaşma bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila xêra we bê û pirsê we jî hebin dikarin pirsê xwe jî binivîsênin gelî temaşevana û hineka silav li me daye em dibê aleykumselam ve rehmetullahi ve berekatuhu Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana me îro hinek ayet ne ji Qur'ana pîroz em ê bineqênin. Ser çavan hatin ehlen ve sehlen Xwedê ji we razî bê. Rabbê alemê di suretê Tewbe ayeta 63 de wiha ferman dike, wiha kerem dike. Elem ye'lemû Ma qey van kafira van munafiqa ma qey nizanin evî tiştî. Go ennehu men yuhadidillaha ve rasuleh Kesê go muxalefeta Allah Teala û Resûlê wî bike. Muxalefetê bi Xwedê Teala û bi Resûlê wî re bike. Yanî qanûn û nîzama Rabbê alemê qebûl neke, zidî qanûna Xuda û pêxember, zidî qanûna Îslamê, qanûn û nîzameke din qebûl bike, helalê Xuda yanî serbestiyê Xwedê yasaq bike û yasaqê Xuda yanî heramiyê Xwedê Teala jî serbest bike, gotina Xuda û Resûl jê re teslîm nebe, ma qeya Evan kafiran nizanin ê ku vî tiştî vê muxalefetê bi Xuda û Resûlê wî re bikin, fe enne lehu nara cehenneme xalîden fîha, ku muheqeq jê re agirê cehennemê heye û wê dewamî ebedî tê de bimênê, zalîkel xizyul azîm. Aha rezaleta mezin, aha riswatiya mezin, şerpezebûna mezin ev e. Ez ê gelî temaşe wan ev ayet çi dibêje? Eşkere eşkere dibêje ê ku îtaata Xuda û Resûlê wî neke yanî qanûn û nîzama Xuda dînê Îslamê Quranê qebûl neke pêxemberê wî Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl neke muxalefetê bi wa re bike henekê xwe tinazê xwe bi wa bike qanûn û nîzama ku Rebbê alemê ji me re şiyandiye dînê Îslamê bi wasîta Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl neke Aşkere aşkere min ze xwe Teala dibêje jê re agirê cehennemê heye wê ebedî tê de bimêne. Yaw digel vê ayetê û bi hezara ayetê weke vê hene got dibê kafir wê hene cehennemê. Û hê jî gelek Muslimanê me ê nezan dev ji wa berda yanî ji xwe ve hinek hene navê malatiyê jî li ser wa ye dibê na wele dibê kafir jî wê çine cenetê. Ê ku îmanê bi Îslamê newênî Muhammed qebûl neke pêxember jî û Quranê qebûl neke jî dibê ku em hinek tiştikine başiyê wî qenciyê wî hebin weke alîkarî însan re menfîetek xizmetek kiribê pere, xwarin, cil alîkarîkek ji wa re kiribê dibê evanê wilo jî dibê wê çine cenetê. Nexêr tiştekî wilo nîne. Ev ayet û hezar ayetê weke vê hene. Belê. Gelê temaşevana. Yek pirsê me di heval. Divê ma yek li cem yekî çixarê vexwê çawa ye? Yanî yekî bi rojî ye û moş pêr wî ba çixarê vexwê ma di rojiya wî dişkê yan no? Nexêr rojî naşkê ma çima wê rojî bişkê? Belê di tuwaletê de ma destlimêj çêdibe yan çênabe? Belê di tuwaletê de destmêj girtin caiz e bi kêr tê. Ya heta mimkun bê Tu li derva hewtikê wê mislix hebê, tu li ber wî hewtikî, wî lavaboyê tu destmêj bigirê, baş e. Ê wextê ku nîne, mesela li gelek deveran, li gelek xaniya de cih ne miseîd e, ew hewtikê destmêjê ê destşiştinê, ew jî di nava tuwaletê de, tuwaleta mezin e li wê derê destmêj bigirin, çêdibe yanî di hemamê de, di ser şokê de mo destmêj bigirê, çêdibe. Welew însanekî ku xwe wê bişwê û cil jê ser nebin tazî bê, rût bê, destmêja xwe bigirê, çêdibe yanî zerara wê tune. Aleykum selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Divê ma rojê duşema û pêncşema min ho rojî çawa bigirê? Tê niyeta wê bê ez minêtim siba rojî bigirim rojiya sunet. Tamam gulum. Divê zilamek keça xwe dizewicênê û îdî nextê distênê pera dixwê erda tiştekî di ber nexta keça xwe de bistênê ma çawa ye heram e zehf guneh e. Kêr nayê. Li mêja qezayê divê çilo mo niyeta xwe lê tênê, tê bê ez bi niyet im dikim ferzan mêja nîvro qeza. Ez bi niyet im çar kat ferzan mêja nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Ez bi niyet im ferzan mêja mexribê qeza bikim Allahu Ekber. Ha wilo. Belê gelî temaşevana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin û bi xêra xwe jî parve bikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Belê em ê ayetê xwe di vê mijarê de em ê berdewam bikin. Ayeteke dinê. Suretê Araf ayeta 179. Suretê Araf ayet 179. Ve weleqed zera'na li cehennema muhaqqaq bo ji bo cehennemê me me xuliqandina kesîre minel cinnî wel insî. Gelek cin û însanê Ku xwe layîq û musteheqê cehenemê kirina, divê me gelekê wilo me wa xuliqandiya. Lehum qulûbun qelbê wan heye lê la yefqehûne bîha van ayetê me kîtaba me pê fêm nakin. We lehum a'yunun çavê wan hene la yubsîrûne bîha pê van heqîqeta nabînin. We lehum azanun û guh ji wa re hene me guh dane wa. Lê la yesmeûne bîha bi van guha dengê heqiyê nabine xwe. Ulaîke kel en'amî divê vanê wilo weke dewaran a. Bel hum azellû ev ji heywana jî bêtir riya xwe winda kirina û ulaîke humul gafîlûn ev ene gafil in. Naxwe çi cin û însanê go qelbê wî van ayetê me fêhm neke Çavê wî van heqîqeta nebîne û guhê wî van heqîqeta hes neke, deng nebe xwe, îtaat û teslîmiyetê ji va qanûn û nîzamê me re neke, dibe me wî ji cehenemê re amade kiriye. Eva ev jî eşkere eşkere dibe ê ku qanûna Xwedê qebûl neke, cihê wî cehenemê ye. Sûretê Nîsa ayeta 115 a. Ev jî eynî ayetek weke ya beriya wê. Dibê wemen yuşaqiqir resûla kesê ku muxalefetê bi Resûlê Xwedê re bike bi Muhammed aleyhî selatu weselam re muxalefetê bike min ba'dî ma tebeyyene lehul huda piştî ku riya rast hîdayet jê re eşkere bûye we yettebe geyre sebîlil mu'minîn û berê xwe bide. Ji xeyrî riya bawermenda berê xwe bidê rêke dinê, nuwellîhî ma tewella. Tişta ku xwedîtî lê kiriye em ê wî li ser wê riya wî ya dalaletê, em ê wî li ser wê riya xelet em ê bihêlin, we nuslîhî cehennem, em ê wî têxine cehnemê de, we saet mesîren. Ew der cihvegereke pîs e. Ava li vê ayetê de jî sebebê çûndina cehennemê Xwedê Teala çi ji me re dibêje? Muxalefeta pêxember û got ne di riya bawermenda de, ji xeyrî riya bawermenda, ji xeynî riya îman û îslamê rêke din ji xwe re bigire, Xwedê Teala dibê em ê wî bikine cehennemê de. Erê. Li sûretê Nîsa ayeta 122 a Bi wellezîne amenû we emîlû salîhatî Bi wanê ku îman û bawerî anîbin û emelê salih kiribin Senudxîluhum cennatin Em ê peyra, em ê wa têxine bax û bexçene wilo ku tecrî min tehtîhel enhar di binê wan re bax û bexçe diherikin, çem diherikin, di binê wan bax û bexça re çem diherikin û xalidîne fîha ebeden. Wê ebedî ebedî wê tê de bimênin. We'dallahî heqqen, ev soza Xwedê Teala heq a, we men esdequ mînallahî qîlen, ma ji Xwedê Teala bêhtir ê ku gotinê wî rast bin ma kî heye? Yanî gotin ji gotinê Xwedê Teala rasttir gotin nînin. Belê gelî temaşevana ka em hinekî li pirsê we mêzênin. Divê me zêr bi deyn dane yekî. Li hê me zêrê xwe ji cemê nestandine ma zikata wî çawa ye? Yaw perê te, zêrê te bi deyn li cem hineka bin. Ew perê te bi deyn. Tu dixwazê niha zekat li wa dikevê. Tu dixwazê dî niha zekata wa bida. Tu dixwazê dî roja ku hatin ketine destê te de tê hingî zekata wa bidê. Bê çend sala li cem wî kesî mabûn, ez ê du sala sê sala mane. Piştî sê sala perê te hatin ketine destê te de tê zikata sê sala tê derxê li ser hev. Divê ma çima pêxembertî di 40 salî de ji pêxemberê me re aleyhi salatu weselam hatiye. Vêga hemû pêxember jî di 40 salî de Xwedê Teala pêxembertî daye wa. Ew Rebê alemê çêtir dizanê. Yanî kengî pêxembertî Layîqa û di cih de ya ji kê re çi wextî em ê ji kê re pêxembertiyê bişênin, çend salî de li kîjan welatî ji kîjan însanî re ew Rebbê alemê çêtir dizanê. Allahu a'lemu heysu yec'alu rîsaleteh. Rebbê alemê dizanê ka wê rîsaleta xwe pêxembertiya xwe deynê kû dirê, çi zemanî, kengî, çend salî, li kîjan şexsî, li kîjan welatî. Ev Rebbê alemê wilo zanê. Hevalê Weysî baş e lê deka bi xêra xwe pirsê zekatê bike bê ha filan tişta zekatê deqen ez wê dirê bêjim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vê ma yek rojiyê bike sedqe ma çê dibe yan çê nabe? Belê çê dibe. Dikarê rojiyê jî bigire. Bê ez ê hal û mesela xwe tala nimeta qencîkek te kiriye tu bê ji bo wilo ez jî ez ê sê roja rojî bigirim. Çê dibe yanî. Belê Hezretî Îsa Ev hê di zarokatî de xwe Teala wî kire pêxember û yanî hê emrê wî nebûbû 40 jî xwe Teala wî hilda asîmana. Ew ya Hezretî Îsa ew cuda ye. Belê yê ku qezayê we hebin jî karin rojê karin sineta bikin lê ya baş ew e ku zemanê xwe di qezayê de derbas bikin. Ne sinet tenê yê ku qezayê we hebin bila zemanê xwe li civata û li gezmaxê û li vir û dera dinê ji xênî îş û xwarinê û xewê zemanê xwe li tiştekî dî derbas nekin. Wela ji bo sinavê Ez nizanim yanî ka kîjan ayet têne xwendin. Ayeteke wilo ji bo sinavê nîne. Ya ma xwe ne qey av sinav sinavê axiretê ne. Hemû sinavê dinyayê ne. Sinavê xeyrî îslamî ne. Yanî ne tiştekî qenc û baş e gotibê wela ka ji bo wê ayetekê ma çi heye. Ma xwe ne qey sinava axiretê ye ya cenetê ye. Sinava dinyewî ye. Belê gelî temaşevan em ê li vê dê bernama xwe bi dawî bikin mala we tev dava û înşallah belkî îşev dîsa weşana me ya zindî hebê bi izna Xwedê bi sêdeyê Mela Mehmûd re em ê bi hev re weşaneke zindî em ê çê bikin. Erê gelî temaşevana bimêne di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.